Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Em ê bine Dem Partisi. Tê çima bidî Dem Partî? Partiya me em lê hez dikin. Berê de em didine Dem Partisi. Em bine partiyê din qe me re yakışmış nabe. Tamam? Gelek spas. Apo tê bidî kîjanî? Aynen, aynen, aynen. Hiç değişik yok. Partiya me Dem Partisi ye. Em her zaman hetî rojek jî ji em sax bin em her zaman du partiya xwe ne. Çunkî eger em partiya xwe bîr bikin em bizanin kî me zimanek jî bîr kiye, me eslek jî bîr kiye, me însanetiya xwe jî bîr kiye. Em îro Kurd ola re xwe hatine ser riyê dinê. Em dixwazin kî ji ava Kurdbûna me, ava zimanê me nê bîr kinê. Em xwe bidine naskinê. A gotina me ev e, em her kesî jî gotina me ev e kî bira xwe nas bikin. Yanî me xwe bîr kir, em e gelek tişta inda bikin îro şinda. Dem Partî. Partiya me belî ye zaten xêr HDP em nadine kesî bira. Dem Partî. Erê her bijî Dem Partî. Dem Partî. Dem Partî ye. Em ev in. Em Kurd in, em ê bine kê? Partiya me heye, em hene, em ê bine kê? Bi boy demokrasiyê, boy însanê xwe. Vê deqê tiştekî kesin belî tişte tune ne. Hala düşünmüştüm. Tê bidê kîjanî? Yan belî ye zatî. HDP ye. Dem Partî ye. Dem Partî sa şeref axin, sa namûs axin. Em sa Kurdî, em Kurd in, sa ya didin. Akî dinê em nadine kesî. Şera Bayezîdî ye, nade kesî jî. Wele ez xwe dime kurmanciyê. Navê partiyê dikarî bêjî? D Partî. Em kurmanc in, em eslê xwe qeyb nakin. Vira bazî da rengî ye, kes nikare vira ek bike. Ez sed heb partî ji wanê vira nikarin çek bikin. Vira bazî te sedî 80 Dem Partî ye. Zaf spas dikim, teşekkür dikim. Spas dikim. Tê bidî kîjanî? Wala ez qe name yekî. Tu zanî ez me kîjanê, tu ku hatî vê coğrafyê tu zanî ez me Dem Partî ye. Em Dem Partilî ne. Şaşmiş nan. İnsanek şaşmiş e jî ez dikarim axirîm da deng vicdana yê hene. Partiyê din ji vira danîne boş danîne. Kes nade yani îlekî. Em tu cara ji rêya xwe şaşmiş nan. Wala belî nake. Çima? Nizam. Vê gavê ez nikal tişekî bêjim. Tam olarak belî tişte tune. Qebekî qûlamî şiş nekim. Kîjan Xwedê nesîb kî ez ê bidime yo. Nesîb kîjan bî ez ê birime yo. Vallahi belli değil. Çima? Öyle belli değil. Em ra xwe birine Dem Partiyê. Dem Partî partiya me, em hez nakin zimanê xwe birine windakirinê, ji bo wê karê bira hewina me dayî me be. Ji bo wê karê em hez dikin birine Dem Partiyê. Ez kurmanc im, ez dime kurmancî. Zaten belli ye zaten partî. Kîjan? HDP. Dem Partî. E. Çima Dem Partî? Ya Dem Partî ye lê kî em kurmanc nînin. Em ê bidin Dem Partî ji dayîna me ji bo aşîtiyê, bo azadiyê, ji bo biratiyê, bo demokrasiyê, ji bo vana. Em ê ji her tiştî pêşdatir raya xwe bidin xwe. Me HDP bine partiya xwe de, moya xwe dine xwe de. Bona zimanê xwe, bona miletê xwe, bona ülkücülüğê yê dinê me re ülkücülüğê dikenî. Ez teze wan roja hanê Samsunê bû, me ner bû kurmancî xeber da. Ê em ra ser halê xwe de oyax bine wana jî ne eferim ji me re. Ne eferim ji me re. Ji bona wê em ji bibine yek, oyax em ê bine xwe de, bira em ji wan naskirinê de. Boya em wan naskirinê de em kurmanc in. Boya em wan naskirinê de ger em oyax bine xwe. Em ger hev sahab dekevin. Ez didime xwe. Navê yo min jî Dem Partî ye. Demleyeceğiz, içeceğiz. Wele navê lezê qararsızım. Hinekî ha qararsızım yanî. Em ê bine Dem Partîsê de. Boy xatê Selahattin Demirtaş. Dem Partî ji boy Tirkiyeyê ji boy gela xilaskirine, biratî ye. AK Partî me re çi kir? 20 sal e îktîdarê dane. Zimanê me înkar kiriye, her tiştê me înkar kiriye. Seçim erebeskê xwe de jî muzîkê kurmancî hewtiye. Meclisê de jî XX bilinmeyen dil zimanê me issa tarîf dikin. Em çima ran oya xwe bine wî de? Wata yekî me inda bike em çima rabin destekê binê de? Xwedê jî qebûl nake, vicdana me jî qebûl nake. Em destek bine ser vicdana xwe de. Wele ya ku ez îro de hê tiştekî düşmüş nabim. Ez paşê bi düşmüş, paşê qerar bidim ez ê bêjim. Xwedê em diyar in ma em bazê diyar e. Xêrê bênamûsa xwefiroşa maqarnecî em ê dijî giş kifş in. Em Kurd in em ê ciyê Kurd ku in em ê wira cî bigirin. Rêber ku ye? Nava barê de hêviya ku ye? Çavê ku ye? Çavê benda me em jî wî derve wê de ke em ê xiyanetê miletê xwe re bikin. Em jî dijberî wê xiyanetê ne. Ez derve wê gotinek wê pirsekî wê jî heye kerem ke bipirs. Em ê raya xwe bidine Kurdistanê. Heqîqetê. Em dixwazin ê me jî bi hinekî hişyar bin. Em ê raya xwe bidine Kurda Kurdistanê. Her tim wisa bûye. Kurd Kurdistan kê be ew e. Dem Partî, Dem Partî. Dervayî Dem Partî tu dertine îrada gelê Kurd Dem Partî ye. Vêga em nav navê me çi in? Navê me çiqa bêne guherandin em cemê guherandinê em ê ci bigirin hetanî em hew jî em ê saw. Em gelê xwe ji serkeftin gerekê heya bêxîretiyê. Riya bêxîretiyê tu dem gerekê kes xwe ra newine. Riya bêxîretiyê riya xiyanet e, şeytan jî dervayê rê ye. Yek ji wê derê bigirin cem şeytên jî nikarin cih bigirin yanî. Bira vêya gelê me bizanibe. Bijî berxwedana Kurd û Kurdistan. Serkeftin gelê xwe re dixwazin. Her tim jî vira dervayê serkeftina gelê Kurd tu tişt tune. Em vêya bawer in, em ê vê baweriyê bi girêdayî jî bisekinin. Em ê bine HDP. Dem Partî. Navê wê dawî bûye Dem Partî. Ha. Erê. Fark nok. Ya me eva bazî de her dem Dem Partî em ê bine Dem Partî başka çare yok. Çare. Em AKP MAKP na yani eva dera qela ye bazî de eva. Em her zaman Dem Partî. Oya bi me Dem Partî. Dem Partî partiya me ye. Çima ya te ne? Nuga nikarim açıklamakî bikim, ez ser açık bêjim. Ya me partiyan belî ye zaten, partiyan belî ye yanî. Dem. Çima dem? Em. Mileta me ye. Me ye. Loma. Em ê bine Dem Partîsî. Ji xwedî û partiya me ye ji wê. Ez ê bime xwe, ez ê bime kê? Ya te kîjan e? Ya min jî partiya min heye, çima tune? Navê wê dikarî bêjî? Navê partiyê wele nizanim lê HDP HDP. Yê Dem Partî. Dem Partî ev yê Dem Partî zatî. Oya me oya ye başka kê ye? Dem Partî. Em hez dikin. Em moja oya xwe hez dikin yanî birmacê xwe hez dikin. Birmacê me baş in. Kurmancin diye me birine partiya xwe. Partiya me em kurmancî diye partiya me yanî. Başka partiya em nikarin birin anî. Çare îş tune anî. Em şaş nan anî. Ez ê bime xwe tabî kirî. Hem partî. Kîjan? Dem partî. E kîjan wa xêr e me bine wî. Kîjan xêr e ji bona te? Dem e bine yekî. Têvdî kîjan? Em ê bine kurmanco. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Na. Çima? Na jî. Wala em bijartinên bine Dem Partî. Têvdî kîjan e? Dem Partî. Ji bona çi Dem Partî? Ji bona çi em ê birine xê. Em Kurd in em ê birine xê. Em partiya me em birine xwe başka birine kê yanî. Başka kesek me re xwî dernakeve yanî an zava xwî me re dekeve. Tê bi kîjanê? Em bine Dem Partiyê. Dem Partî ser awa me ye, partiya me ye. Em sonuna kadar Dem Partiya xwe savunmuş dikin. Oya me namusa me ye. Ev ê ku îro oya xwe dernekeve namusa xwe jî dernakeve. Ev o kadar. Em Kurd in em ne Kurda. Em bine Dem Partî. Heta me destê me warê destê Me gelê me oyla me çebe ene destekî binî. Te raya xwe bidî kîjan partiyê? Wela em kurmanc em û bine Dem Partiyê. Ama sa xate Selahattin Demirtaş bine Dem Partiyê ev e. Dem Partî. Dem Partiyê. Wela em Kurd in em ê bine Kurda. Mecbûr e. Te bidî kîjanî? Em Dem Partî anî. Çimkî îrada me yanî. Te bidî kîjanî? Eynî Dem Partî. Bûyî demê yanî. Dem hew em hene. Wela me bine kurmanc em kurmanc em bine kurmanc. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Na wela nika bêjî navê partiyê qe nizan bêjî. De partî de partî erê? Erê. Dem Partî tê. Em zimanê xwe nikarin dakin. Em nikarin zimanê kar kin. Em du aniş dova me kurmancî ye. O qeder. Em ê bine Yeşil Sol Partî. Dem Partî. Ha Dem Partî. Erê, tê çima bidî Dem Partî? E, öyle gözüküyor canım. Kurmancî dikarî xeber? Şan nikarim. Şan nikarim. Sıra Bekir'e. Bir ez bime kurmancî. Ez de me bime kurmancî. Bime kurmancî. Navê partiya partiya me. Partiya kî jî navê kî jî Dem Partiyê. Dem Partî de. Erê Dem Partiyê. Erê de jî. Dem Partî partiya me kurmancî. Ez Dem Partî me. Çima Dem Partî? Dem Partî hema partiya Kurdan bir adet ne adet ez me Kurdan ne kesin. Ez Kurd olî Kurd. Tamam. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî. Raxa ez bidime xwe. Ya te kîjan? Ya min belî ye. Navê wê dikarî bêjî? Ya HDP. Dem Partî erê. Partiya min çi ye, çi me? Ez DTP. Dem Partî. Belê. Dem Partî partiya min e. Kurd im. Dem Partî partiya min e. Heta birin Dem Partiyê. Ne rojek, her roj.